Münevver Azizoğlu Bazan helvesel hemberi kevne şopin xwecihî. Demam zarok bûn roja çarşema reş an jî bi gotinekî din. Roja çarşema piştê zîpa li cem me biskek ji porê me dihatin jêkirin. Bi vî awayî dihat bawerkirin ku nexweşî û bêwemî ji can û giyanê me derdikevin. Dûra ez tê gihîştim ku ev rîtûel yek ji rîtûelên beriya Newrozî yên gelên Îranî ye. Çarşema reş wekî dawiya zivistanê, dawiya zîpa tê pîroz kirin. Ev jî teqebûlê mehekî beriya Newrozê dike. Dûra çarşema sor tê. Çarşema sor di navbera Newroz û çarşema reş de tê pîroz kirin. Ev jî yek ji şahiyên biharê yên gelên Îranî ye û duwateya şahî Sûrî de tê bikaranîn. Lê di zimanê me de duwateya rengdêrê sor da hatiye heta roja me ya îro. Li gorî lêkolîneran ku têkiliya rengê sor û Sûrî bi hev re nîne. Lê çarşema sor di roja me de di çerçeveya mîtolojiyekî din de tê bikaranîn. Girêdayê vê mijarê ew ê ev nivîs li ser tevlîhevkirina awayên qewl, gotinê kevneşopî û mîtolojiyên berê û pirsiyarkirina vê tevlîheviyê bisekine. Gelo pîvanên zanistiyên ji bo mîtolojî, qewl û gotinan çiqas dikarin gotin û gotarên pîroz ên gelên kevnare biparêzin. Sînorên müdaxele, guhertina jî çewtkirinên qewl û kevneşopiyên berê çawa dikarin bên danîn. An jî gelo dikarin bên danîn. Otoriteyên gotinên çawa tên tayin kirin û çerçeveyên şîroveyên çawa dikarin bi awayekî zanistî bên şopandin. Ev çend pirs bêguman çerçeveya vê nivîsê pir derbas dikin. Lê ez ê di mînaka nivîsa xwe û girêdayê encamên lêhûrbûna li ser vê mijarê gelek sînordarkirî bigirim dest. Vê çarşema bê li gorî ziyadê çarşema serê Nîsanê, sersala nû ye. Vê rojê Tewsê melek avakirina cîhanê bi dawî dike. û ev roj wekî şahî ji hêla Kurdên Êzidî û Kurdên ji Olên din wek rojekî pîroz tê pêşwazî kirin. Li gorî gotinan cejna sersalê di çarşema yekemîna salnameya Jûliyan de tê pîroz kirin. Berê gelên rojhilata navîn vê salnameyê bikardanîn. Lê li gorî salnameya Grogerian sersal dikeve çarşema duyemîn. Ev şahî wek destpêka biharê tê dîtin. Li gorî baweriya Tewsê melek nefesê daye cîhanê û vê mabestê gul û kulîrk bişkivîn. Xweza geş dibe. Heta demekî min digot xey çarşema serê Nîsanê di heman demê de çarşema sor e. Lewra mirov li ser înternetê ji her du peyvan yek bikarbîne yekser her du şahî wek şahiyekî derdikevin pêş. Lê dûra dema ez nivîsekî din de laqeyî wateya çarşema sor hatim min fêm kir ku her du ne di heman wateyê dane. Destpêka dema pîrozkirina wan cuda ye ya duyemîn naverok cuda ye. Lê çima ev şaş bikaranî wisa belav bûye? Heta di hin qewlan de jî gotina çarşema sor cihî digire. Hin lêkolîner li ser vê bikaranîna şaş re diwestin û hewl didin ku tekst û gotinên otantîk bê guhertin bi awayên xwe yên orjînal bigêjin nifşînin. Lê ev qet nehêsan e. Girêdayê pirsên min li jor kirin dema ev gotin yên qewl û mîtolojiyên gelên bindest û bê statû bin rewş hên xirabtir dibe. Ji xeynê tunebûna saziyên ku kevneşopiyên biparêzin û bigêjin nifşînin di heman demê de xetere ye çewt şîrovekirin wek tirpana Ezraîl li ser serê wan disekine. Gelo çi rêw rêbaz ji bo parastina wan dikarin werin bikaranîn. Ev jî mijara nivîsekê dinê ye. Ez niha werim ser mînaka xwe. Piştî nivîsa min bi navê Tewsê melek, Lîlît û Ademên Nezan, Dr. Xelîl Xaltî hin rexnev sererastkirinê xwe bi min re parvekirin. Destpêkê dixwazim ji bo qîmetdayîna nivîsa min bi rêya rexne û pêşniyarên di cih de pêşwazîkirî spas dikim. Dikarim mijara axaftina me ji du alî ve bikirim dest. Yek jî ji hêla rexnev sererastkirîn wî ve û ya din jî ji hêla girîngiya guncaviya lêhûrbûnan, xetereyên zanîna objektiv û berpirsyarên rewşenbîrî nivîskariyê ve. Di nivîsa xwe bi navê Tewsê melek, Lîlît û Ademên Nezan de ez li ser du baweriyê êzdiyatê de wateya Tewsê melek niha bi navê sererastkirî rola Lîlît û şîroveyên Olên serdest seknî bû. Mabesta min ne nivîsekî olî bû. Armanca min bi giranî di derbarê şîroveyên olî û mîtolojîk û her wiha bûyerên di rojevê de têkiliyekî ava kirin û ji perspektîva jinan li mijarê nihêrîn bû. Lewra ez dizanim bi taybetî baweriya êzdiyatê û agahiyên di derbarê wê de zanistî û zanebûnek hem xwecihî, hem layık û hem jî kûr divê. Lê her çiqas nivîs bi armancekî felsefîk an jî sosyolojîk hatibên nivîsîn jî hin agahiyên ku di derbarê Tewsê melek de tên dayîn diviya bû bi lêhûrbûnekî taybet bi hatana nivîsîn. Taybetî ev yek ji bo ola êzdiyatê ku di derbarê wê de agahî û zanebûnên çewtkirî yên ji rastî zêdetirin, hin girîngtir û pêwîstir e. Lewra encamên zanînên ne di cih de ji bo gel û baweriyên xwecihî û dibin xetereyê de ne hin xerabtir û hin xizantir in.
Doktor Xaltî di hevdîtina me de gelek zanîn û agahiyên xwe yên derbarê mijarên ku min di nivîsa xwe de girtine dest bi awayekî berfireh bi min re parvekirin. Qaşo min got qey ez xwe dispêrim agahiyên ku herî aşkera û rast tên dizanîn û dê ev jî zanîna ku tê parvekirin qewîntir bike. Ev duwarê zanîstê de qada herî bi ewlehiyê. Mirov agahiyan berhev dike, tîne hem berhev, xalîn hevpar û digîjin hevdû. Wek rastiya objektif pênase dike û vî awayê wê zanînê dike otorîte. Lê dîsa xal û warên nepenî ji xetereyên dûr nînin. Di mîneka çarşema sor de ev yek bi awayekî aşkera derket holê ku zanîna tê parvekirin, belav dibe ji hêla xwedîn wê bi xwe jî heta tê bilêvkirin rastiya wê piştrast neke bîlakî şaşbûna hîn qewîntir û hîn demdirêjtir dike. An jî êdî ji şaştiyekî rastiyekî nû ava dike. Taybetî di çand, bawerî, kevneşopên devkî belav dibin de ev xetere an jî bi gotinekî din ev rewş neçar e. Lewra çand jî kevneşopî jî herçi qas di paşerojê de mabin jî zindî ne. Diguherin, bilêvkirina zindîbûna xwe diparêzin. Ev lêv wan bi çi awayî pênase dike? Ew wisa digihîjin roja îro û pêşerojê. Em werin ser serrastkirina Doktor Xaltî. Min di nivîsa xwe de Tewsê Melek bi qertefa zayendiya ê nêr nivîsandibû û bi vî awayî yekser Tewsê Melek bibû xwedî zayenda mêr. Wekî Xelîl Xaltî jî di hişyariya xwe de balê kişand tê zanîn ferîşte ne xwedî zayend in. Ez bi xwe ketim xefka ku ez her tim rexne dikim. Dîrok û mîtolojî ne ji perspektîfa mêran, serdestan, li ji perspektîfa jin û bindestan şîrovekirin. Awayê xwendineke radîkal dixwaze û carinan bêyî ku mirov ferq bike bi hînbûneyên kem tevdigere. Girêdayî vê agahiyê li gor zanebûn û lêhurbûna Doktor Xaltî peyva Tawusî bi Kurdî ye û di wateya tav û sî da ye. Ew berpirsiyarê tav û sî ye. Xwedeyê wekî min divê nivîsê de janîbû ziman dema Ezazîl bi toqa zêrên xelat dike wî dike mezinê milyaketan û bi vî awayî wî birûmet dike. Ew ji berê de milyaketê tav û sîyê ye û bi navê melkê zan jî tê binavkirin û naskirin. Ji ber vê yekê jî li gor Doktor Xaltî tu têkilî di navbera çûka Tawus û navlêkirina wî ya bi vî awayî nîne. Herçi qas di gelek çavkaniyan de bi vî awayî bê şîrovekirin jî li gorî wî vegotin şîrovaya bi vî awayî dûra hatiye avakirin. Ev her du mînakên girîng ku gorî min şîroveyên olekî û rîtûelên wî ji bingehê de dikarin biguherînin, di heman demê de dikarin ji perspektîvên siyasî, felsefî û civakî jî bi şîroveyên cuda bên analîz kirin û bi encamên cuda bên ders girtin. Ev jî nêzîkatiyeke bi berpirsyar divê. Her wiha divê zanîn pir caran bi pirs û gumanan ve were xwendin û vexwarin. Lewma jî helwesta êziyan an jî taybetî helwesta xwecîhan, bindestan û ya ne serdestan û gelên ne spî ku ji bo lêkolîna derheqê xwe de destûrê nadin kesên dervayî xwe helwestekî xwe parastinê ye û piştî ew qas ferman û êrîşan û êşên hatine jiyîn dikare bê fêmkirin. Di heman demê de ev helwestek nekî dekolonyal e. Ji hêlekî ve xwe bi xwe pênase dike, ji hêlekî din ve li hemberî pênasekirina biyaniyet sekine. Şîroveyên cudayê navxweyî jî vê perspektîvê wek pirsgirêk an jî êriş nayên dîtin. Ev jî li hev rûniştina gengas dike. Ji me re jî lêhûrbûn, bi hurmet nêzîkbûn, bi berpirsiyarî xwendin û hewldana fêmkirinê dimîne.